تماشاوان انهژاد دم باش ایرو امی اف پیوینه که گلکی جدا و تایبەت جوارا پێشکەش بکن امی بحثا پەیوەندیên کوردستانی و کوریا باشوور بکن باشبوونا وان پەیوەندیان دراوەرە هەردوو وڵاتان دا بهتر bi ku derê hate naskirin kengî hate naskirin bi çi hate naskirin bi tîpa zeytûn hate naskirin ji sala 2004 va tîpa zeytûn alîkariyên gelekî baş ji Kurdistanê ra pêşkêş kirin çi dwarê leşkerî çi dwarê lojîstîkî û çi jî dwarê mirovî da yani heta bi vekirina konsulxaneya Kureya Başûr ew pêwendî êdî roj bi roj baştir niha di dilê her Kurdekî de hezkirina xelkê Kuriya Başûr heye Konsilê Giştiyê wî welatî Konsilê Giştiyê Kuriya Başûr li Herêma Kurdistanê Sêçurlîm mîvanê min e kêr hatî beyanî baş Beyanî baş Kakdara çawa eyvayê Birêzlîm başî Erê bi rastî li vir li Hewlêrê ez xweşiyê ji jiyana Kurdistanê werdigirim. Her roj ez tiştên nû li vê herêmê dibînim. Loma ez pir kêfxweş im ku li vir im. Spas. Kêfxweş dibim te dibî mîvanê min li jor dema ku em ji odeya Rêveberê Giştiyê Rûdawê daketin di Alsesorê de hevaleke me dihat me got were Birêzlîm got were bi Kûrî jî were aynî tişt e yanî were gelek gotinên hevbeş di navbera zimanê Kurdî û Kûrî de hene mesela were bi Kûrî çi ye were Gelek peyvên hevşêwe hene. Bo nimûne hejmara dû di Kurdî de heye û em jî her dibêjin dû. Hûn ji hejmara piştî dû re dibêjin sê û em jî li Kuryayê her sê dibêjin. Piştre were were heye. Wara wara. Were were. û di Kûrî de jî heman tişt e. Hûn di Kurdî de peyva pelepel bikartînin û em jî peyva pelî pelî bikartînin ku di derbirînê de nêzî hevin. Bilezîne yanî bilezîne. Tu li Kurdistanê gelekî gerê te kes dîtin Kurd dîtin ku bi Kûrî biaxivin? Erê gelek Kurd hene ku peyvên Kûrî dizanin. Hejmareka zêde ya kesan jî dema nêzîkî min dibin peyvên wekî Anion Hasayo, Kama Samnîda û Saran Gayo bikartînin. Ev hemû peyvên Kûrî ne ku xelkê Kurd dixwazin bikarbînin. Wateya tu çawayî tê. û Saran Gayo bi wateya evîn an hezkirinê tê. Evîn hezkirin. Erê hezkirin. Lewra gelek kes peyvên Kûrî baş bikartînin. Destpêkê dema ez hatim ez matmayî bûm. Tu pê hesayî ku Kurd ji we hez dikin? Ji xelkê Kûriya Başûr hez dikin? Belê belê ez hest bi vê yekê dikim. Hûn ji vê re dibêjin mêvanperwerî. Gelek xelk li cîhanê gelek caran dibêjin jin li pêş in. Lê biqasî ku min têbînî kiriye Kurd dibêjin mêvan li pêş e. Ew mêvandariyeka pir baş a mêvanên xwe dikin û ev jî tiştekî balkêş e. Birêz konsil bazara Kûrî li Kurdistanê çawa ye? Baş diçe rawestiya ye yan jî bi paş ketiye? Dema ez gihîştim Kurdistanê ez matmayî mam. Gelek kes hene ku ji Koreyê hez dikin. Lewra ez gelek pirsan ji welatiyên Kurd dikim. Hûn Koreyê çawa nas dikin? Ew jî du tiştan ji min re dibêjin. Yekem yekîneya zeytûnê. Çikû yekîneya zeytûnê wekî dostekî gelek kar ji bo gelê Kurd kir. Duyem jî dramayên Koreyî. Gelek kesan bi rêya televizyonê li dramayên Koreyî temaşe kirine û loma jî ew Kuryayê nas dikin. Ji ber vê diyardeyê gelek kes ji berhemên Koreyî hez dikin. Ji ber vê yekê bazar ji bo berhemên Koreyî guncav e. Dibe ku
ji ber wê yekê be ku ew alavên elektrîkê, otomobîl, caw û kelûpelên bedewekariyê yên Koreyî bikartînin. Ez gelek tiştên baş li bazarê dibînim. ew bazar fereh dibe, yanî di pêşeroja wê bazarê de di ferhebûnekê geşbûnekê dibînî? Mebesta te bazara berhemên Kuryeyî ye? Belê belê berhemên Kurî. Ez rastî hin bazirganên Kureyî hatim. Di nav wan de yên ku dwarê alavên elektronîk û otomobîlan de bazirganiyê dikin. Mijara berferhbûna bazara berhemên Kureyî ji warekî heta warekî din diguhêre. Lê berhemên Kureyî li bazara Herêma Kurdistanê hêjî pirin. Ango ji berhemekê hetayeka din diguhere. Lê tişta ku min dîtiye ew e ku di nav bazarê de navûdengê wan heye. Weka konsulê giştî, weka konsulxaneya Kuriya Başûr li Hewlêrê stratejiyeke we ya demdirêj heye ji bo pêwendiyên li gel Herêma Kurdistanê? Meselen hûn difikirin çi projeyan çê bikin li gel Kurdistanê? Vêga konsulxane bi hejmarek çalakiyan ve mijûl e ji bo danasîna ezmûna Koreyî yan parvekirina dîroka pêşketina aborî ya Koreyê bi gelê Kurd. Hikûmeta Kurdistanê û pisporên Kurd re. Her wiha em bala xwe didin ser ciwanên Kurd û nifşê ciwan ê Kurdistanê ku hezkirina wan ji gelê Kuryayê re heye. Gelek ciwan hene ku ji çanda Koreyî hez dikin û dixwazin derbarê dîroka pêşketina aborî ya Koryayê de bizanibin. Loma xoşbextane derfet ji min re çêbûye ku ez tiştên baş ên her du aliyan parve bikim. Loma ez dibêjim erê konsulxane dixwaze vî cûreyê diyardeyê ji bo qenciya gelê Kurdistanê bi pêş bixe. Ev cûre pêngaveka demdirêj e di peywendiyên her du aliyan de. Li vê derê mala Zehawî heye, birêz konsul mala Zehawî ya muzîkê Hejar Zehawî serpereştiya wê dikê. Gelek caran hunermendan ji derveyî Kurdistanê tîne vê derê. Salê çend konsertên baş pêşkêş dike. Meselen hûn di dema pêş de hunermendên Kuriya Başûr bînin vê derê bi hev re konsertan pêşkêş bikin bi rastî wê gelek xweş be yanî. Kêmanî dibe pireke baş di navbera dwarê kulturî û hunerî de di navbera Kurdistanê û Kuriya Başûr de. Ev ramaneke pir baş e. Çikû van dawiyan dema ku min serdana hinek deverên Kurdistanê kir ji bilî Hewlêrê, ji min re diyar bû ku gelek kes çanda Koreyî dinasin. Lewra jî hewl didin hinek têkiliyên çandî çê bikin. Wekî mînak par çalakiyeka me hebû ku tê de hinek welatiyên Kurdistanê hewl dan defê ku amûreka mûzîkê ya Kurdî ye li gel dahola Koreyî bikarbînin. Ango bi hev re li amûrên mûzîkê dan. Her wiha gelek welatiyên Kurdistanê yên ku cil û bergan didrûn, guhertinan di cil û bergên keleporî yên Koreyî de dikin û dikin cil û bergên Kurdî. Ango ev her du curên cil û bergan bi yek dîzaynê tên têkelkirin. Van dawiyan min cilên wiha dîtin ku pir xweşik bûn. Loma hejmareka zêde ya welatiyên zîrek ên Kurdistanê dest bi têkilkirina çandan kirine. Çanda Koreyî û çanda Kurdistanê mîna hev in. Lewma dikarin bi hev re bên tevlîhevkirin. Ez vê weke belgeyekê dibînim. Ango bi rastî jî ramaneke baş e. Fikreke baş e yanî dîzayna Korî û dîzayna Kurdî di yek şiklî de be yanî wê motîfekî ciwan derkeve bi rastî. Yanî mîksekî Korî Kurdî wê gelekî ciwan be. Ji bo min jî pir balkêş e ez bibînim bi rastî. Belê belê
چکو کورد خودی دیروکەکە پڕ کەڤنارن و ئەف چند داوەیانها ژنشکا بەچێ نەبووە لێ دیرۆکەکە وێ هەیە ئانگۆ فەلسەفەیەکە وێ هەیە کۆرەیاژی خودی ئەزمونە و ژمێژڤە کاریە هەبوونا خوا بپارێزە لەو ڕاژی دناوبەرە هەردوو چانداندا هەنێک وارێن هەڤبەش هەنە و نفشێن و دکارەژ هەردوو چاندان تشتێکی نو بە ئافرینە بێگومان پێشوازیەکە مەزن لوی بەرهەمێک و تێچێکردن تێتەکردن بیا من ڕامانەکە باشە ئەگەر ئەف چاند بێتێکەلکردن برێزلیم بەرینا مە بەحسا تیپا زەیتون کرد مە گوت کوردان بڕیا تیپا زەیتون خەڵکی کووریا باشوور ناسکردن و ژێ حەزکردن هون نافکردن مەسەلەن هەنێک جوان لەشکرین تیپا زەیتون کو ساڵە 1940 لەوێ دەرێ بوون جارەکردن بە سەردان بینن کوردستانی جهێک و لێبوون ببینن بەلێ ئەڤژی هزرەکە گەلێکی باشە چما بیا من هزرەکە باشە یەک ji دیپلۆماتکارên me ku çend deh salan berê wekî leşker diyekîneya Zeytûnê de bû weke dîplômatkar serdana vir kir ango berî çend mehan vegeriya Hewlêrê û bi rastî şaşwaz bûbû dema ku ew welatiyê me wekî leşkerekî yekîneya Zeytûnê li vir bû jîngeha Hewlêrê ne pir baş bû wê çaxê zêde xanî nebûn bi nesazî û dezgehên modern wekî niha nebûn ango tiştekî wisa berçav nebû lê piştî çend deh salan xelkê Hewlêrê karekî baş kiriye wan heta ji destê wan hatiye hewl daye ji bo ku cihê xwe geş bikin loma niha di nav 20 salan de jîngeheke weya bi temamî cihêreng heye lewma eger em wan leşkeran vexwînin ku wekî endamên yekîneya Zeytûnê li Hewlêrê kar kirine dê matmayî bimînin tewra hinek ji wan ji kêfan re dê bigirîn we karekî pir baş kiriye loma jî ez dixwazim ew leşker pesnê we bidin bi rastî ramaneke gelekî baş e خۆش دەبە ئەو سەرباز پشتی ئەو پاسال وەرن وان جیهان ببینن بیرانینên baş ji bo wan bi rastî gelek karekî bîrengî wan bikin hûnê tiştekî baş bikin ku wan serbazan careke din bînin werin wan cihan bibînin ku lê kar kirine birêz konsil tiştekî din hat bîra min yanî em dê hev peyvînê çê dikin xwendekarên Rojavayê Kurdistanê yan jî xwendekarên Kurd hatin bîra min mesela gelek xwendekar hene dixwazin biçin li Kuriya Başûr master çêkin doktora çêkin xwendina xwe berdewam bikin hûn tu asankariyan dikarin ji wara çê bikin belê belê çend rê hene ji bo çûna Kuryayê bi mebesta xwendinê ya herî belav bi rêya Koyikayê ye ev rê zêdetir li ser karmendan e û derfeta hejmareka zêde ya karmendan heye ku biçin Kuryayê her wiha kurseka dirêj jî ji bo bawernameya masterê heye em her sal vê derfetê ji bo karmendên Kurdistanê berdest dikin ev yek ji rêyan e yeka din ji bo wan kesan e ku xwendina bakalaryosê qedandine û dikarin daxwaziyê ji bo xwendina masterê pêşkêş bikin û hikûmeta Kuryayê jî xerciya xwendinê dide rêyeka din heye ku em jê re dibêjin xwendin li Kuryayê ku rûpela Facebookê û malper jî her bûyî navîne her kes dikare hejmareka zêde ya zanîngehan bibîne ku bi rêya malperên xwe awayê pêşkêşkirina daxwaziyê ji bo xwendina li Kuryayê zelal dikin car heye ew zanîngeh di werza yekem a xwendinê de bûrsê didin û car jî heye nadin lê dilgiran nebin eger we di werza yekem a xwendinê de bûrse wernegirt zanibin ku sîstema Kuryayê handera xwendekaran e ji bo ku baş bixwînin û xwe biwestînin loma eger hûn baş bixwînin hingê hûn dikarin bûrsê li zanîngehê bi dest bixin
ji ber vê yekê ez handanê didim nifşênû ji bo ku baş bixwînin û ji wan re dibêjim ji kerema xwe formên wergirtinê li zanîngehên Kuryayê pêşkêş bikin eger hûn bixwazin. Wê demê dibe ku derfeteka weya baş hebe ji bo ku hûn zanyariyan derbarê warekê de bi dest bixin. Standina vîza çawa ye? Hûn bi rehetî vîza didin? Vîza Kurya başûr didin xelkê? Ne zaman There's didin no vîza? Ti sînordarkirin an astengî nîne. Em heman mercên welatên din ji bo xelkê Kurdistanê datînin. Vîzeya me ya geştyarî heye. Vîzeya me ya xwendinê heye. Vîzeya me ya bazirganî û kar heye. Gelek kes bi mebesta bazirganiyê serdana Kuryayê dikin. Her hefte jî xelkê Kurd daxwaza vîzeya geştyarî dikin. Herçend hejmara wan ne zêde beşî. Loma eger hûn dixwazin serdana Kuryayê bikin, ji kerema xwe serdana hejmara Facebookê ya konsulxaneya Kuryayê bikin û li gel wî kesî bişêwirin ku berpirsê mijara vîzeyê ye. Tiştekî din, mesela kesên ku pasaportên wan naêroqî bin, mesela pasaport Sûrî be wek nimûne. Dikare li vê derê li konsulxaneyê vîza Kurya başûr bistîne? Erê, pirseka pirî baş e. Bingeha karê me wekî hikûmeta Kuryayê bi vî awayî ye ku divê xelkê welatên sêyem li paytexta welatê xwe daxwaza vîzeyê bikin. Ev bingeha yekemîn e. Dibe ku hejmarek kes hebin ku kar û ofîsên wan li vir li Kurdistanê bin. Wê çaxê dibe ku em li daxwaza wan binêrin. Lê bingeha sereke ew e ku divê her kes li paytexta welatê xwe daxwazê pêşkêş bike. Bingeh ev e. Pêwendiyê tel gel Kurdan baş ez dibînim, dişopînim, serdanên te diçî tê wan dibînî, ew te dibînin. Xwarina herî xweş ya Kurdî ji bo te çi xwarin e? Bêguman dolme ye. Dolmeya pîvazê bi silqê. Tu dizanî silk çi ye? Silkle? Belê belê, bi tama. Her cara ku ez serdana cihekî dikim, bi xwarina dolmeyê dest pê dikim û piştre dema ku pirsava xwarinê ji min dikin, ez hertim dibêjim dewê aryan. Piştre biryaniya bi mirîşkê ji min re tînin. Min xwarinên din ên wekî tepsî, kufte, kutilk û masiyan jî tam kiriye. Mahşî. Masî bi tama. Masî, fiş. Masî. Masî. Belê belê masî. Masî. Kurdî masî. Masî pir xweş e. Xas me dema ku li ser komir û êgir baş tê biraştin. Wê çaxê bêhna wê jî gelekî xweş dibe. Her wisa kebab jî bi tama. Kebab jî bi tama. Ya kebab jî ne xerab e. Ez berî hefteyekê çûm herêma Hewramanê. Kebaba Hewramanê zehef xweş bû. Hewraman. Hewraman xweş bû, was ne? very Hewraman gelekî xweş e. zor hoşa. Zor xweş e. That's Cihê very herî delicious. xweş meselen tu ji bo Kuryekî pêşniyar dikî were Kurdistanê bibîne wek turîst. There's an amazing place. Erê cihên Rwandese. pir balkêş hene, rewandiz heye. Rewandiz. Newalek lê ye. When I visit the Rwanda, Dema ku min serdana rewandizê kir, ez bi dîtina dîmeneka bi vî rengî li herêmeka veşartî ya rojhilata navîn matmayî mam. Dîmenên weyên newalan ên gelekî balkêş di dilê rojhilata navîn de hene. Ew yek. Cihê duyem Amêdî ye. second thing is Ahmedi. Di van demên dawî de Ahmedi looks min like serdana Amêdiyê kir. you know Amêdî wekî kelehekê ye. The film. We fîlmê Lord of the Rings dîtiye. Di wî filmî de Here's some kinds of mystery. ez hest bi cûreyekî mûzîkê dikim When I visit
Ahmadi. مینە I و feel like ڕوحانی و خەیالی بە oh, it looks like a low دەماک و ring. ئەسەردانە If ئامێدیە you دکم develop هەمان هەست بە من ڕەچێ دەبە Ahmadi area as a ئامێدی وەکی background جهێ of چێکردنا some فیلمێ film, لۆرد ئۆف ذا then ڕینگز maybe it will hit like a K-pop. والله تا خواردن هەری خۆشیە کوردی خوارەیە تا جهێ هەری خۆشیە کوردستانیژی دیتیە بشانسی برێ سپۆنسر شانسی تەگەلێک Yeah, I'm lucky man. ئەرێ ئەس کەسێکی بەختەوارم ئەرێ گەلێکی سپاس خودێ و ئەسپاسیاتە دکم مجبیر کرد ئەس پرس بکەم تشتێکی کورد بە کورتی مثلەن دڤان دەمین داوێدا ئۆتۆمبیلین چینی بازار حکومکردە هون Yeah. جوەیەکێ نەبخە من هون نافکردن کو دەربەیەک لە ئۆتۆمبیلین کووری دخە هاتنە ئۆتۆمبیلین چینی و ئەرزانجی Okay. I make a پر باشە ئەس دێ میناکەکە ژوەرە بینم ئابۆری There's a بڤی ڕەنگیە Samsung mobile phone. مۆبایلە سامسونگی هەیە و مۆبایلە ئاپلێژی هەیە Somebody use هەن Apple کەس mobile مۆبایلە ئاپلێ Somebody بکارتینن Samsung و هەنێک ژی مۆبایلە سامسونگێ As a Korean consulate, ئەس وەک کۆنسولێک کۆرەیە کێف خۆش دبم ئەگەر هون مۆبایلێن سامسونگێ زێدەتر ji مۆبایلێن ئاپلێ بکرن لێ ئابۆری نەبوی ڕەنگیە تەورە ناوا مۆبایلە ئاپلێ نزیکیش سەدی 20 حتاش سەدی 30 ji aliyê Samsungê ve hatiye çêkirin. Ango Samsung beşeka berçav ji pêkhateya mobayla Apple berhemtîne. Her wiha ekrana wê ji aliyê kompanyayeke Amerîkî ve tê çêkirin. Lê ew kompanya maddeyên Koreyî ji bo çêkirina ekranê bikardîne. Aborî bi vî awayî ye. Tevî ku em di bazarê de rikberiya hev dikin lê em li pişt perdeyê bi hev re dixebitin û hevkariya hev dikin. Loma jî ez xelkê Kurdistanê han didim ku muzîka popa Koreyî berhem bînin. Her kes ji popa Koreyî tê digîje. Vêga tewra li Amerîkayê jî popa Koreyî tê berhemanîn. Nimûne koma popa Koreyî a Demon Hunters tevî ku li Amerîkayê ne lê berhemên wan ên Koreyî hene. Bi vî rengî xelkê Kurdistanê jî dikarin popa Koreyî li vir berhem bînin. Ez ji aboriyê hez dikim. Her kes rola xwe dilîze. Bazar her tim dadperwer e. Eger kesek karekî pir baş bike, divê xelata xwe bistîne. Ez hêvîdarim ku otomobîlên Koreyî jî karên herî baş bikin. Press consult dibxwe Samsung bikartînî yan jî Apple. Ez mobayla min a Samsungê ye. Belê ji ber ku ez fêrî sîstema Androidê bûme. Loma ez her carê mobayla Samsungê dikirim. Baş e. Kêfxweş bûm, hevpeyvîneke baş bû. Gelek spas. Mala te ava be. Gelekî spas. Temaşevanên hêja spas ji bo we jî we temaşe kir mîvanê min konsilê giştiyê Kuriya Başûr bû li Herêma Kurdistanê Sinçol Lîm. Heta hevpeyvîneke din bi minêt xweşî de bixwe.